Em û ew, em mirovê yek û doz xwerên, em şefqetan e. Em şefqetayî ne. Bêje bavên me ji hatin ê wan man. Piştî hatî ma yek û du nas kir. Em ez Mirad Mehmet Xelef im. Ew Simayîl Ferman Xelef e. Em mirovê yek û doz xwerên, em pismamê yek û dona, em mişkî yek û dona. Tiştê qeweta me û destê me bigehîtî. Tiştê ji me neyê Xwedê ji neyînê kar. Camêra û ilmê Xwedê jî xeber da, got ke tîp zehrî tîp zimanî, tîp dîn bî, tîp îman bî. Me ji Xwedê qebûla, em hîvê ji Xwedê dikin î dîn û îman bû. Te fêm kir? Û vêca ev ser de î ziman bû. Li nêvî miletî geriya ji tifaqê, ji xêrê, ji qenciyê, ji merîfetê. Bawer bikî vêca em pizmame yek û du bûn. Bawer bikî tiştek helba nêve min û yekî xerîb î nenas. Ez qîmetê hezar dînarî ez ê lî eylba me, ev meydûnekê jî lî eylba me, ev çi serfa dinya jî lî eylba me, min got ba ma miratî eylî. Xwedê qebûl nake, firq û cezayê elba wî nebû li nêv vî miletî de. Tifaqa wan, xêra wan, gerra wan, Stîba Şêx Xidirê heta diçe Tilbinat û vêca wiha şeman re tu bifetilî wî cihek nehêla. Li 2001ê hat aqilê miqerê wan jî Mûsil bû. Ji wê derê hat hate Tilqeseb. Pirs û sewal kir got got hata ba Şehîdê Qasim Hesûn. Ba mala wî bû got gelo kî xelkê me şefqeta kî li vê derê heye? Gotin em ra nas dikin. Gotê min bi neba. Ew û rehmetiyê Emînê Dîno, Seîdê Qasim Hesûn û rehmetiyê Emînê Dîno her du vê re hatin hana mala ma min Qendîla Şingal û derê Dêras. Em li ser pêş bûn. Hate ba ma me selametî lêk da, kêfa ma jêk re hat. Got pismamê yekin min got li ser çava bû. Çendekê li ba me bû çoba mala Salim ew jî pismamê me ye a Dêras çend şêveka li ba wî jî bû li gelê Dêras de şikeftin kaniya ew wa li wê derê bû dîsa hate ba me. Ew û Serdeşt dihatin. Serdeşt got ma Mirad min got çi ye? Got cebahar bikî ji çayê Şingalê hemûkê ez ez bigerîm û ez binivim qasî ji ba we mirtah nivim bêxem nivim ne cihekî. Min got firqa yekî ji me nîne biraziya û mirovê yek û dona. Him tu jî îçêlkî him tu jî mirovê me yî. Lê pa vêca ev ê ha pismamê me ya. Li xatira wî çi kesê hatba ji tayîfê wî ve me qedrê wî dikir. Pa bi rastî. Xwedê li ba me ma carna çar pênc hatin şêveke du şêva li ba me dibûn. Bawer bikî tiştê ji me qediya li kêşa wan me texsîr nekir. Û hemdullah ma ew çû Xwedê rehmekê li wî miriyê godara bike û ê êzidiya û kesê hatî li vî cihî berxwedan kirî û xizmet kirî Xwedê rehmekê li hemûka bike li wan şehîda û rehma Xwedê lî bê û sersaxiyê em ji malbatê wan re dixwazin û Xwedê xelef û bedîla çêtir lî vegerê. Em hîvê ji Xwedê dikin û ekser bêxin û rehma Xwedê li wan şehîda bê û xelefa têk da Xwedê û Xwedê heqê wan li erdê jî nehêlê. Ê zor û neheqî û serdezî lî kirî Xwedê heqê wan li erdê nehêlê heqê wan bi heqî bibe.